Ji çiyan ne mestir î, ji behran ne feretir î. Çima tu xwe mezin dikî? Perwaz meke mirin heye dilo. Perwaz meke mirin heye dilo. Va dunya namîne ji kesan re dilo. Namîne ji te re jî dilo. Rast e valla belê valla rast e. Sal 1913 Li gundê Miktelê di nava malbatek dengbêjî de Baqî Xido hate rûdinê. Bavê Baqî Xido Xidoyê Hindawî. Diya wî Emşa Misto. Kalkê wî Hindawî. Di wê demê de Mişoyê Bekebûrî û Xidoyê Hindawî çîrokê dengbêjî digotin. Weke Dewrêşê Evdî, Mem û Zîn û Xec û Siyamend. Baqî Xido bi emrê panzdeh salî di bin bandora Mişoyê Bekebûrî û bavê xwe Xidoyê Hindawî dest bi stranên dengbêjî kir û her pêşketin di xwe de çêkir. Li kêleka dengbêjî Baqî Xido karibû xwendina xwe heta sentefîka bikira. Li gorî wê demê. Baqî Xido bi pênc zimanan zanibû, Kurdî, Erebî, Tirkî, Ermenî û Frensî. Baqî Xido di demekê de bû xoce û zarok xwendin dan û bû ezayê belediya Kobanê. Baqî Xido pir negeriyabû. Lê ema nav û dengê Baqî Xido gihîşte her derê. Baqî Xido gelek caran xelat bû ji alî hunermend û rewşenbîran ve. Ji hevalên Baqî Xido yên hunermend Mihemed Xelîl Xazî, Hemedê Dûman û Hemed Gulî heta roja dawî vê re man. Hemedê Dûman vê re keman lê dida û Hemed Gulî vê re tembûr lê dida. Sal 2009. Ax bilbile Dilê min bi kule bi eleme wî. Li bajarê Helebê Baqî Xido çû ser dilovaniya xwe û koça dawî kir. Rojeke reş bû ji bo Kobanê û hunera kurdî. Di roja koçkirina Baqî Xido de Kobanî hemû bû dengbêj û stranbêj. Dengê Baqî Xido li ezmanê Kobanê bû hîviya jiyanê. Ji mîrasê Baqî Xido yên dengbêjî, Xalo, Delalê Qîzikan, Anê nemaye zin saxim delalê bi dare ta digirim law law ta digirim lo emro ta digirim. Dilo, Ayla dilo ayla dilo ayla dilo ayla dilo neçara dilo xunya dilo. Ewnî, Baviko û Salih û Kecê. Baqî Xido saziyek û dibistanek mezin çêkir ji dengbêjî li herêmê û erşîfek pir mezin topî ser hev kir li her çar parçê Kurdistanê bela kir. Navê Baqî Xido kete dilê her hunermend û dengbêjekî û wê bimînê di dilê her evîndarekî de. Û roja hîro li Kobanê navendek çand û huner ava bûye. Di bin navê Navenda Çand û Hunera Baqî Xido. Ax bilbile. Em di bîranîna rehmetî hunermendê hêja Baqî Xido em bi bîr tînin û Xwedê rehma xwe lê bike. Wek nasbûna min ji wî hunermendî re însanekî qenc û jêhatî bû. Pirî jîr bû yanî. Di stranê xwe de, di dengbêjiya xwe de pir xwedî li çand û hunera kurdî xwedî derket û ked û û xebata xwe ji bo hunera kurdî gelekî li pêş bû. Em jî Nemir Baqî Xido em bi bîr tînin hîro dengekî xweş li ser bû em niha li pê şopa wî ne li ser çanda wî em dimeşine. Bîranîna Nemir Baqî Xido bi rastî wê û di dilî me de bimîne û bimîne di dilî me de û em e hertûm wî bîranîn bînin û em e dûm riya wî bişopînin kewnin hunermendên hunermendê Kobanê. Û bilbilê deşta Sirûcê bû bi rastî ez çiqasa li ser Nemir Baqî Xido bibêjim ez nikom wesfî wî bidim. Ez hunermend Sedûn Kobanê me. Hîro salvegera danzdemîn ya koçbarkirina hunermendê me yî mezin hunermend Baqî Xido bû. Rojeke reş bû bi rastî. Hunermend Baqî Xido yek ji kesê hane ku nifşê mê kevin gihandine nifşê nî, nameyê xwe gihandine nifşê nî bi rengekî dengbêjî. Yanî destanê mê kurdî, destanê mê dengbêjî, destanê mê şoreşî ê destanê mê şer, destanê mê evînî bi rengekî pirî xweş gotin. Û gihandina nifşê me nî. Bi rastî hunermendên nemir Baqî Xido ji zarê zarê me re tiştine çandin. Niha em wek dizanin di cîhanê de kesek namîne lê hunermend sirf nameyên xwe hene evê re dîlînin, ji pêşeroja xwe re dîlînin. Bi rastî hunermendên nemir Baqî Xido pir li deran digeriya, diçû odan. Mabesta wî ji wa ji wa ew gerê hane ku digeriyayî cihê mabesta wî cihê ku wî hunera kurdî dişopan. Bi taybet hunera welatê me, deşta. Danzdemîn salvegera hunermendê nemir Baqir Xido. Em jî wekî malbat spasiya gelê xwe dikin, gelê Kobanê bi tev de spasiya desteya çandê dikin û çand û hunera Kobanê dikin ku her sal di eynî vê royê de dikevine xebatê ji bo bîranîna hunermendê nemir Baqir Xido. Rehma Xwedê hemû hunermendê vê nemir bê û li gora hunermendê nemir Baqir Xido. Salvegera danzemîn a nemir dengbêjê me Hîcab Baqî Xido rast ji nêv hunerê koça xwe bar kir. Bes Baqî Xido di dilê miletê Kurd gişkî de ye. Tiştekî pir zengîn û dengbêjiyeke pir kûr û fere li pê xwe hişt.